Alozia di navbera rêveberiyên CHP'de berdewam dikin Özgür Özel û Kılıçdaroğlu ji aliyekî de jî çavê raya giştî li ser pêvajiya hukukî li ser biryara dadgeha bilinde. Lêbelê wê kîngê ev biryar bê derketin heya nihat dîrokek nehatiye destnîşankirin ji aliyekî de jî wê li gor encama biryara dadgehê paşaroja Tirkiye wê çiqas li ser siyaseta paşaroja Tirkiye bi bandor be. Ev hemû nîqaşana di nav hem partiyên siyasî de em ên opozisyonê de hem CHP'de berdewam dikin. Li ser vê mijarê jî em ê ji parlamenterê partiya de me ji Birêz Sinan Çîftürek bipirsin. Birêz Çîftürek carek din bi xêr hatin weşana me. Hem behsa rageşiya di nav CHP de bikin. Li bir da armanc çi ye biya we a duyemîn jî vê pêvajiya hukukî de gelo wê biryareke çav derkeve heger ku neyînî derkeve û Kemal Kılıçdaroğlu carek din berdewam bike wê çiqas bi bandor be li ser qada siyasî. Serî de em wê mutlaq biryara mutlaq bûtan em bûtlan em şermezar dikin. Ev dijî demokrasiye, dijî hukuke. Ya du ev dadgeha bilind çi biryar bide bira bide xwayekê ew gava hatiye avetin ew berdewam bikin. Yani Kılıçdaroğlu demeke dirir li serokê CHP bimîne. Çi dike şinak ev tişkidine. Stratejiya İttifaka Cumhur bi taybetî ya AK Parti çi ye? Du armancê AK Parti henin. Yekem mutlaq serokkomartiya Erdoğan ya 2028'da. Duhem mutlaq desthilatdariya AK Parti ya 2028'da. Yani mutlaq butlan girede mutlaq di armancê AK Partiye. Yani